Remziye Mihemed endama Koordinasyona Kongra Star em dikevin 25 saliya ku komplo û esareta li ser Rêber Apo hatî meşandin. Di vê esaretê de salên dirêj ku tecrîd em bêjin her disiplîn li ser Rêber Apo hatî meşandin. Kesayetekî ku ji bona aşîtiyê, ji bona mirovahiyê, ji bona azadiyê, ji bona mafê mirova ban dike, kesayetekî ku herî disiplîn nêzîkî civakê, nêzîkî em bêjin sîstemê dibe. Dijmin yan jî dewleta Tirk cezayê disiplînê li ser dibire. Mere kar bibêje ev siyaseta qirkirinê li ser Rêber Apo tê meşandin ku 24 sal e her di nav Cezîra Îmralî de her rojane tecrîd, qutkirina malbatê, qutkirina parêzeran li ser Rêber Apo tê meşandin. Em bêjin mafên jiyanî ê rojane li ser tên qutkirin her wiha mafên hiqûqî derbarên hevdîtinên heyetên navnetewî evana bi giştî li ser Rêber Apo tên qutkirin wê çaxê mere kar bibêje dewletên ku bi navê mafê mirova ban dikin bi erkê xwe re nabin her wiha saziyên mafê mirova bi taybet wek CPT ku parastina mafên girtiya dike li tundiya ku li ser wan tê meşandin. Lê di vî alî de derbarê Rêber Apo her wiha hevalên ku di Îmralî de girtî ne ti bi erkê xwe re nebûye. Ji ber wê jî ev tecrîd rojane giran dibe. Yek ji armancê tecrîdê jî ku dema esareta Rêbertî gel û Rêber Apo ji hev qut nebûne dixwazin Di vê tecrîdê di şexsê Rêber Apo de carekê din qutkirina ku tê xwestin yan jî parçekirina di aliyê gel û Rêber Apo de qutkirin çêbibe. Lê em dibînin çawa berxwedaniya gel her wiha hêza gel ku li ser piya daxwaza gel ku dibêjin kes nikare roja me tarî bike. Kes nikare me û Rêber Apo ji hev du qut bike. Bi vî rengî ev berxwedanî dewam dike. Her wiha bilindkirina tekoşînê ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo rojane bi vê durişmê gel bangawa xwe dike û xebatê xwe, tekoşîna xwe li ser vê esasê dide meşandin. Em karin bibêjin wekî pîlansaziyê me yî Kongra Star ku di kongrê nehemîn de jî hat derxistin, yek ji gavên sereke yê ku em li ser Xebata xwe dewam bikin. Komîta Rêber Apo ku Azadiya Rêber Apo me dayî ava kirin. Ev komîte erkê wê ku bi çi rengî em tekoşîna xwe xurt bikin, bêtir çalakiyê xwe, rêbazên çalakiyê xwe biguherin ji ber 25 salê esaretê û girtina, dîlgirtina Rêber Apo bi van salên dirêj dêmekî ku hîn xebatê me pêwîst e xurttir bê meşandin, hîn bêtir çalakiyê me cî bigirin ji bona ku em karibin Rastî jî tecrîdê li ser Rêber Apo rabikin, her wiha xwe bigihînin azadiya fîzîkî. Ji ber wê jî komîte wê bi van erka rabe, her wiha bi Komîta Giştî ya Azadiya Rêber Apo, her wiha gelek komîtên li ser asta Rojhilata Navîn hene wekî Nûn ji bona Azadiya Rêber Apo, saziyekî jina ser asta Rojhilata Navîn bi van rêxistina, bi van komîta re em karibin xebatekî xurt bidin avakirin ji bona ku em rastî jî berê xwe bidin azadiyê, berê xwe bidin aşîtiyê ku Rêber Apo azadiya wî bi azadiya tevahî gelan e, azadiya Rêber Apo azadiya cîhanê ye, azadiya Rêber Apo azadiya tevahî civakê ye, azadiya Rêber Apo avakirina aşîtiyê li tevahî cîhanê. Yanî wek komîte nûh tê avakirin lê çalakiyên me bi giştî Meclisê Kongra Star derbarê 15 Şubatê, derbarê komplo de ji çarê Şubatê wekî hemle hatî îlankirin û ev hemle bi rêze çalakiyên wekî lidarxistina semînera ji bo danasîna komployê, dewletên ku destê xwe di komployê de hene, siyaseta ku li ser me tê meşandin û şerê ku anha dewam dike heta nînha him dagirkeriya herêmên me him jî şerekî giran li ser em bêjin gerîlayên Kurdistanê her wiha bi giştî Kurdistanê her wiha em bêjin Bakurê Kurdistanê ku him gel him jî siyasetmedar him jî em bêjin şaredariyên hevserokên şaredariya endamên şaredariya ku tên girtin bi vê em karibin bêjin şer li ser me giran e siyaseta qirkirina gel li ser gelê me tê meşandin bi vê çalakiyên ku bên darxistin ser vê astê ne him danasîna komplo him jî em ê çawa komplo vala derxînin her wiha em ê bi çi rengî karibin. Xwe bigihînin asta cîhanê ku divê her kes nas bike ciyê Rêber Apo ne di zindanê de ye, ciyê Rêber Apo di nav gel de ye. Pêwîst e em vê Cizîra Îmralî rabikin ji holê û em karibin bi gelê xwe, Rêber Apo karibe bi gelê xwe azad bijî. Ji bona wê jî him lidarxistina meşên girseyî him jî lidarxistina semînerên di nav gel de ji bona me got danasîna komplo û her wiha danasîna fikr û ramanê Rêber Apo ku divê her kes nas bike, li cîhanê bi giştî jî belav bibe. Rast e heta astekî hatî belavkirin lê heta niha jî gelek kes hîn baş nas nekirine, rastiya wê jî nas nekirine ji ber şerekî em bêjin dijwar di aliyê dijmin de ji bo reşkirina siyaseta û fikr û ramanê Rêber Apo her wiha reşkirina gelê Kurd bi taybet û her wiha reşkirina gelê ku Di yekîtiyekî xwe yî biratiya gela dayî avakirin bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûrî ku ev em bêjin îlhama xwe dayî şoreşa Îranê û îlhama xwe dayî şoreşa Îranê û Rojhilatê Kurdistanê ku bi serhildana Jin Jiyan Azadî li tevahî cîhanê belav bûyî êdî civak bi giştî ban dike ne tenê jin vê dirûşmê ban dikin ji ber wê jî civakê nas kirî ku Azadiya civakê bi giştî bi azadiya dirûşmeya Jin Jiyan Azadî ye.